Xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê mêv hev re bin carekê, Bê kêfxweşî û dilşadî bêbûrînin demekê. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Programê Şana, pêşkêşkirin Roza Elî, amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatan digerin, Zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, Beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dem baş guhdarê me. Ev dengê çi ye? Gelo hûn dizanin bê ev dengê çi ye? Bexbexa lewnê wan xweşik in û perîkî jî xweşik in. Tiriya wî wilo xwarê û niklî xwarê û xwestika cem e ba boz wî bi hevdu riştexlê wek hevalên ba. Teyerê bexbexa gelkî zekî ye kêfa min jêr tê. Merov dibê çi dû merov vedigerî. Bes tişkî ne başe yê merov jê xeber hede ew jî merov xeber hede. Wa çiçekî xweşik e. Ya jê dixwe gilî mezin e. Merov çawa wek me dibêje. Ez bêm baba baba ew jî baba baba. Bebexe yan jî bi kurdî jê re dibêjin totî. Ew e ê ku herî bi navûdeng e bi hiş û jîrbûna xwe ji nav balindeyan li ser rûyê cîhanê. Balindeyê totî dirêjbûna wî di navbera 9 ta 100 santîmetrî de ye û giranbûna wî jî ji 65 gramî ta kîlo û 600 gramî ye. Temenê totî dora 80 salî ye. 350 cûreyên balindeyê totî hene. Nigî wî ji çar tiliyan e, du do li pêş in û du do ji wan li paş in û ew alîkar e jê re ku bi hêsanî tiştan rahijî. Totî gelek xwarinan dixwe, mîna dendikan, gula û fêkiyan lê gişan naxwe wek moza û pirtiqalan û ew goşt ti carî naxwe. Balindeyê totî li deverên germ dijî û ew ji paqijiyê pir hez dike û dema ku dora wî gemar be, ew li wî cihî xwarinê naxwe. Totî ji balindeyên pir wefadar e, dema yek ji wan dimire, fira wî din bi tenê jiyana xwe derbas dike. Berbero. Ew e gula ku berê xwe dide rokê bi gera wê re ji sibehê ta êvarî û navê wê jî ji wilo hatiye. Di nava gula berberwê de dora 1500 gulên biçûk hene û ew in ên ku dora dibin dendik. Berberû pir girîng e ji ber ku libên wê yên dendika jêdereke zengîn e ji zeytê re. Û libên wê yên dendikan weke ku hûn dizanin pir bi wens e xwarina wan. Zeviyê berberûwa yên herî xweş e ji mêşên hingiv re. Lewma jî hingivê wê pir xweş e. Di liba berberûwê de pir tiştên giring hene ji bo tenduristiya me. Mîna zink, hesin, sîlinyûm, magnîzyûm, fosfor û gelek vîtamînatên din jî tê de hene. Berberû dihêle hestî û diran xurt bin. Por xurt dike û nahêle biweşe. Û dermanê egzîma ye. Dest helandim şêrînê, dest helandim hevalê. Serdana welatekî. Komara Başûrê Efrîqyayê. Komara Başûrê Efrîqyayê dikeve başûrê parzemîna Efrîqya. Paytexta wê Pretoria ye. Zimanê wê yê fermî Zolo, Afrîkansiya û Îngilîzî ye. Û firehbûna xaka wê 1 219 متر مربع. Serjimara wê dora 53 milyon kesî ye. Pereyên wê jê re tê gotin zar. Bajarê wê yê herî mezin Johannesburg e. Aboriya wê ji ê herî xurt û pêşketî ye ji nava hemî welatên Efrîqyayê. Genim, pembo, garis ji çandiniyên pir giring e li Komara Başûrê Efrîqyayê. Û ev muzîka ku em lê guhdar dikin sirûda wê ya netewî ye. Ana dema çîroka me ye. Hebû tinebû, hebû pîrek cadûkar. Wê pîrê pir ji ajalan hez dikir. Loma jî li derdora mala wê ajal pir bûn. Mîna mih û bizinan û gerûşkên wê gelekî pir bûn. Ji bilî van gişa jî dîkekî wê deng zelal û xweşik jî hebû. Rojekê ji roja sibehê zû pîra jadokar ji xewa xwe hişyar bû. Genmê xwe da ser agir û got zê îroj genmê xwe yên ji bo birxul bikelînim. Keland li ser mirşan raxist. Û hîn xwêdana li ser aniya pîrê zuha nebûye, serê xwe zîvirand çi dît? Dît çawa dîkê wê deng zelal lê rex genmê wê sekiniye û çawa niklê xwe davêje wî genmî û dixwe. Çavên pîrê çûn paş serê wê. Nema ber xwe dît. Zû kir raşkewrekî û avê dîkê xwe. Çilo bû? Çi bi dîko hat? Dîko çavê wî rijiya û ji ber ku dîko zêde tirsiya. Ji malê baz da. Çû û çû zêde dûrî mala xwe ket. Hêdî hêdî dîko dimeşiya rastî mişkekî hat. Mişk bi dengekî bang kir û got. Dîko tu dikî her kwî derê? Dîko got, Ez dikim herim çol û çolistana, ez dikim herim ber û baristana, payîz çû ma zivistan, ez dikim rakim leşkerkî giran, ser pîra didiran, çawa çavê min rijandî ji bo libek dan. Mişk got, Ez jî bi te re werim. Dîko got, Baş e were. Dîk û mişk bi rê ketin çûn, çûn. Rastî kê hatin? Rastî marekî hatin. Marî bi dengekî bilind bang kir û got. Dîko hûn dikin herin ku? Dîko lê vegerand û got, Em dikin herin çol û çolistana, ber û baristana, payîz çû ma zivistan, em dikin rakin leşkerkî giran, bînin ser pêra didiran, çavên min rijand ji bo Libek dan. Marî li wan vegerand û got, Ez jî werim bi we re. Dîko got, Were. Dîk, mişk û mar bi rê ketin. Çûn, çûn, rastî tûpişkekî hatin. Dema hat tûpişk, mişk û mar û dîk bi hev re dîtin, matmayî ma û van dîko bi dengekî bilind kir û got. Dîko hûn dikin herin ku derê? Dîk lê vegerand û got. Em dikin herin çol û çolistana, em dikin herin ber û baristana, payîz çû ma zivistan, em dikin rakin leşkerkî giran, Ser pîra didiran wê çawa çavê min rijand ji bo libek dan. Dûpişk got, Ez jî dixwazim bi we re werim. Dîko lê vegerand û got, Baş e were. Dîk, mişk, mar û dûpişk bi rê ketin çûn. Çûn. Rastî bargiranekî hatin. Bargiranî bi dengekî bang kir û got, Dîko hûn dikin herin ku? Dîko bi dengekî kezeperitî êş Û kul lê vegirand û bang kir. Em dikin herin çol û çolistana, em dikin herin ber û baristana, payîz çû ma zivistan, em dikin rakin leşkerkî giran, ser pîra didiran, wê çawa çavê min rijand ji bo libek dan. Pangiranî got, Ez jî werim bi we re. Dîko lê vegeran, Bila, wer. Dîk, mişk, mar, dûpişk û bangiran hemû gihiştin hev. Û gotin. Îca me heyfê ji pîrê hêlînin û berê xwe dan mala pîrê, bi lez kirin meşiyan lê dema giyan mala pîrê dinya bûbû şev. Ber deriyê wê her kesî ji hev re gotin û cihê xwe nas kirin. Miş got ez ê têkevim buxçika wê ya nan. Mar got ez ê jî xwe li stûnê bigerînim. Tu pişt ku ez ê xwe di sola wê de veşêrim. Pangiranî got çi? Pangiranî ku ez ê li ser xanî bende wê bim. Wilo û ji ber ku dinya şev bû, tarî bû, bîrê kes ji wan nedîtibû. Her yek ji wan bi dizî û bêhnfirehî xwe li ciyê xwe veşart. Piştre bîrê got, Ez birçî me. Ez ê herim hinek xwarin ji xwe re çêbikim. Dema pîrê rabû destê xwe xist bi xwişka nanê xwe. Çilo bû jî mişko dev lê kirê. Erê mişko dev tilîka wê kir. Pîrê kir qîrîn çû destê xwe bi paçkê stûnê paqij kir. Lê çi pê hat? Çi pê hat? Mar jî dev lê kirê pê veda. Baz da ecele kir ji bo ku gazî cîrana bike. Şimka xwe li xwe kir tû pişk bi lingê wê jî veda. Baz da ji dervî malê û qîrîn û gazî cîrana kir. Wê demê kî bindî wê bû? Wê demê bangiranî li jora xanî li hêviya wê bû. Xwe avêt ser pîra cadûkar û heyfa xwe jê hilanîn. Pîra cadûkar ji tirsa re dema rabû. Berê xwe wê da çol û çolistana û dema vegeriya malê. Wilo hemû ajalan alîkarî bi hev re kirin heyfa dîko ji pîra cadûkar hilanîn. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Her hefte rojekê me bi hev re bin carekê, bê kêfxweşî û dilşadî bêborînin demekê. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Programê Şana, pêşkêşkirin Roza Elî, amadekirin û derhênan Mihemed Ferha. Bê baskin em difirin lê pir welatam digerin, zanistî û çand û huner lê ber we em datînin. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, beşdar bibin bi me re, tariyê bikin ronahî. Dema we xweş û şahî, bi kulîlk û şînahî, beşdar bibin bi me.